Sê kombûn ser astê parêzgeha Duhokê, jûra operasyonel parêzgeha Duhokê bi serperiştiya berêz parêzgerê Duhokê hatine encamdan. Evro yek ji wan kombûne bûye ber ronahiya ew beyana ku berî du roja derketî li 24 heyvê ku beyana jimare 52 ya Wezareta Navxwe sebaret rêkarên ku bêjin xweparêziyê û dîsa biryarên pêdivî bû xweparastin an jî parastina jiyana hawlatiyan. Em ronî aşkerayî dibêjin, çi cihê bazirganî bîtin an jî hola şehiyana bîtin yan her cihekî bît, çûna ser qebra bîtin yan her cihekî bîtin rêkar hatîne destnîşankirin dihêne sizadan. Xudan dihête sizadan. Yanî xudanê dawetê nahête sizadan. Bes xudanê cihê bazirganî dihête sizadan. Vêca ew cih xwaringeh bîtin, kafeterya bîtin, markêtek bîtin, molek bîtin, xudan dihête sizadan. Ji ber hindê Tekîd keyne ve xudanê her cihekî bazirganî viya bîtin nehêlîtin hawlatî bihête di nav senterê wî yê bazirganî de eger mask li ber nebît an jî rêkarên yê saxlemiyê berçav war negirîtin. Rêk jî hatiye danê bû sizadanê bû hindek layenê peywendîdar an jî destnîşan kirîne. Lijnê di qaymiqaman e, sebaret hatnûçûnê dîsa rêveberiya hatnûçûnê mefrezê wan e dîsa Bingehê polîsan e, efserê polîsan e eger erkî dabin we dîsa rêveberê fermangehan e eger fermanber an jî karmendekê fermangehekê pêgiriyê neket.